Cardî silav ji xwe wekî me gotî pişt bultena nûçeyên Kurdî em ê mêvanekê werbigirin. Mêvana me jî Perwîn Yûsif e, hevseroka Encûmena Kantona Qamişloyê. Tu bi xêr hatî. Silav û spas dikim. Hemanê destpêkê em li ser biryara ku westandî derheqê hin xalên giring di hundirê bazara bajêr de xelk vê pirsê dikin gelo heya gi kareset neyê serê me hûn biryarê nadin vê pirsê ji we dikin. Ji xwe di serî de ji bo we û ji bo hemû temaşevanan em silav dikin. Yanî ew meselet ne mijarekî em bêjin heta keraset were yan tiştek. Di biryarê me de demekê dirêj de me qerarekî wilo girtibû lê belê yanî derfetê ku em tê de jiyan dikin, şirût û zerfê zemanê niha em tê de jiyan dikin, em nikarin di gelek ciha de biryarê di cihê xwe de were girtin. Ne ji bo em bêjin metirsiyek heye yan jî em heta kareset were serê me em bizanibin. Ji bo yanî bi taybet jî Qamişlo bajarekî gelkî mezin e. Pir em bêjin çûnûhatin tê de heye. Bajarekî ku em bêjin mihwerê esasî ê ji bo kantonê giştî jî yanî tixtor in, xwende ne, xwendevan in, em bêjin çûnûhatina sûk e, sûka mezin ya esasî li wê derê ye. Yanî biryarekî wilo wext jêr divê. Ez carekî de em qerarê bigirin û werê pêkanîn Divêt bedêla hazir bikê. Yanî em bêjin gerek e ti qerarekî ji bo ku kişandina trombêla gerek bedêlê wê ew tombêr wê herine ku derê yanî meselen te biryar da çareseriya wê elbedîl çi ye yanî di vir de wextê te alternatîfekî guncav nebînê jê re tu carekî qerarekî bidê miletê wê bêjê ev çi qerarekî ne di cihê xwe de ye ez ê herime ku derê ez ji Dêrikê hatime û ez herim cem tixtor. Ez siyara xwe li ku derê deynim? Yanî tê me nexweşê xwe danî cem tixtor û ereba min ê li ku derê bisekine? Ji bo ku heta em bedêl hazir bikin, em aliyê milet re rehetîkî çê bikin, di nav milet de bidine diyarkirin, bidine naskirin. Ev qerar yanî qerar ne girêdayî tenê ew bûyer çêbû me zû ew qerar da girtin. Em dizanin di rewşekî ewlehî zehmet de em jiyan dikin. Rojane di nav nîqaşatê me de belkî gelek cara me biryar daye ku em bêjin ev mator newne şixulandin. Lê belê em vedigerin Miletê gund e. Em bêjin karker e. Ji xeyrî wê wesîlê nagirê dest xwe. Yanî çûn û hatin jî biha ye li ser wî. Em ji binî de qut bikin çê nabe. Em tenê wextekî êvara diyar bikin. Em gelek nîqaşa dikin, gelek cara hevdîtina bi milet re çê dikin. Kîjan biryarê me ji bo gel guncav e, yê ji bo milet jî em bêjin êşê nebînê û her wiha ji bo ewlehiya bajêr jî baş bê. Ji bo wê em her tim biryarê xwe di nav nîqaşê belkî Wek te da diyarkirin hinekî dereng tê girtin, lê em dixwazin ku ew biryarê tê girtin, gereke cihê xwe xweşik bigirin. Ne ez biryar bigirim û ne wê pêkanîn, pêkanîna wê zehmet bê, milet hemberî wê berteka derbixe, milet aciziya derbixe. Ji bo ku em bikarin rê pêşiya berteka bigirin, her kesek xwe di wê biryarê de bibîne, her kesek rehetîkî bibîne, bizanibe ev biryar ji bo wî ye, ev biryar ji bo gel e. Berî her kesî em em nîqaş dikin, ji bo gel e, ne ji bo em bêjin rehetîkê yan jî Qerareke gerek werê standin, werê girtin, ne ji ji keyfekî tê yan jî ji zerfê hewayê ye. Ji de zerfekî emnî, beht e, zerfekî ku lazim e em hemû arîkar bin, em hemû di nav nîqaşatê me de hebe ji bo çareseriya rê pêşiya girtina teqîna bê, tevlîhevî bê, hereka sûkê xweş werê çûn û hatin werê çêkirin. Kîjan biryar di cihê xwe de û wextê xwe de were girtin, em wê nîqaşê dikin. Ji bo wê jî me niha di vî demî de ev qerar Mamoste girt. Perwîn, niha ez te jî me ji xwe re li rapirsiyekê guhdar bikin. Ew jî ji xwe bi erebî dibêjin istitla'a rey ku hemkarê min Ela Hiso amade kiriye, çûte nava bajêr. Herwiha nêrîn ji hin xelkê sivîl wergirtine. Em bi hev re lê guhdar bikin. Ez navê min Mistefa Elî, ser bi ser Bakê me. Ev tiştê anê ev qerara ku derket gelkî baş bû. Xwezî zû derketa berî ana. Yanî eman ji bo milet hemî ye. Navê me Ebû Ciwan e, dikana Ayaz. Ev girtina şarê êno mesen trembêl nema derbasî hundir û bibin ji me re gelekî baş e. Û ger berê gelek astengayî ji me çêdikin. Çi xwediyê mehelekî hebû siyara xwe tanî danî devê deriyê xwe digot devê deriyê min e. Ev bi rastî yanî hinek hebûn mehel hebûn du siyarê wa bûn. Û ey siyara xerîb niha got meselen tê em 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 jî înşallah em ê alîkar bin bi asayîşê re ino em bêjin ino ev siyara xerîb e werin rajnê de. Û niha piştî vî tiştê hevê qerara ku dixistine ino ne mîtor ne siyara bikevine sûkê de bi rastî ji me re gelekî baş e û em mirtah in niha lo. Navê Mahir e, ez sûkê kar dikim Serbestê. Ev qerara derketiye gelekî baş e. Ino sûk yanî seyara lê nesekinin aliyê şarê, aliyê resîfa ser cisir nîva sûkê de ev tiştekî gelekî baş e. Ez Hesen Ezîz Hibo, met'ama me Sûkê em kar dikin. Karê hêzên asayîşê û hêzên belediyê gelek karek baş kirin. Ev mîtor, ev siyare giş mena kirin. Nahên derbas bin û milet razî ne ji vî tiştî. Ez Meram im, ez muwatineke min ji Qamişlo me. Piştî îcraetê asayîşe gelkî meşkûr in. Elhemdullah yanî em bi irtiyah û Em dihisin em derketine sûkê û em haciyatê xwe û esasiya xwe yanî tiştekî gelkî mumtaz bû saeta we xweş. Navê min Smaîl Ehmed e, ez li şifêrê teksiya Taxa Cûdî me. Bi rastî ev piştî va tevçîratê ku li Qamişlo ji sûkê çêbûn, yanî ev siyarê ku niha vala vala kirine û sehê ku vala kirine nahêl mesela motor derbasî sûkê bê, nahêlin siyara li sûkê bisefên. Bi rastî gelkî baş bû, gelkî mewqifkî baş bû. Niha dikevine sûkê de û bi eman dikevine de derdikevin meselen bi eman dikevine de. Bes daxwazekî me hebû, hêvîkî me ji hevala hebû. Di di hundirê geraca me de gelek siyare tên sefandin. Yanî çend derba me ilm da asayîşê me got siyare tên sefênin, diqufilên û siyarê xwe diçin du saet, sê saeta û. Navê min Abdulqadir e, şofêr im ji heta Qela Swês im. Piştî vê valekirina sûkê û asayîşê hal û ev qerara hat derxistî bi rastî riyahet gelekî çêbûye û eman jî bêhtir çêbûye. Şara piçikî mane vala û siyarê xerîb nema tên. Bes bi bi nisbê ji garaja me ya Qela Swês re siyarane xerîb tên ne em wan nas dikin û ne em zanin kî ne û herekê şikilek in. Em ji wan re dibêjin cend bêya xîstî ji garajê derkevin garaj tecemûat tê de hene. Dixwazin ku û qerarkê bistênin jî ji bo wê xatirê vê garajê ji garajê vale bikin û xwedî em jî tirsin û ji bo wê emanê me emanê zêde. Belê ji xwe mamoste Perwîn wekî ki me guhdar kirî jî em dixwazin nêrîna te ser vê rapirsiyê bigirin destpêkê herwiha ev mesela ku behs kirin du şofêr ku erebeyî nenaskirî tên dikevin geracê du te dî geraj ji bo teksiyê vê servîs in wek dibêjin ema seyarenin nenaskirî tên tevlî wê dibin ji bo vê mijarê hûn çi dibêjin? Yanî ji xwe me geracê xwe jî me bi sîstem kirine bi taybet jî ew geraca behsê dikin geraca Newroz e harisê me dane çêkirin min awbatê wê Yanî berê wek geracekî sekin bes zêde sekinandin tê de nedihata çêkirin tenê xetê li wir disekinîn. Rast dibêjin dema ku em bêjin me got navend Qamişlo e yanî her kesek tê Qamişlo hesasiya Qamişlo heye kî derbas dibe yanî ji xwe hemwelatîk jî da diyarkirin gerek em hemû jî arîkar binin bi hêza ewlehî de bi taybet jî bi asayîşê re me erebekî şa yanî nenaskirî dît rewşa wê ne diyar e em agahî bidin cihê eleqedar rastî jî di vir de tê xuyakirin hesa em bêjin aliyê welatparêziya hemwelatî Di aliyê em bêjin gihandina em bêjin melûmê ji cihê eleqedar re her kesek xwe berpirsyar bibînê li ser ewlehiya vê herêmê ya vê mintîqê. Ji bo wê jî wek geracat jî me minawebetê wê deynane, saetê wê, saet jî belkî mesela hemwelatî bibînê belaş e belkî rojê sax jî deynê wê derê lê nepirsê lê berê wextê saet hebin bi bihayekî heta ne biha jî bê yanî bi perekî meselen saeta wê bi sed wereqî bê, 50 wereqê bê, deh wereqî bê ya muhim em bikaribin girêdanekî bidê çêkirin yanî yekî seyare xwe deyne lê bipirsê yanî her saetekî ji te re bi pere tê hesibandin ew jî ji bo ku ev metirsiya milet dibêjê meselen em nas nakin tê bi saeta li wir disekinin wê hewiyê xwe deynin wê cihekî em bêjin Muhasebe were çi tê de çêkirin, derketina wî çi saetê û derbasbûna wî çi saetê de were çêkirin. Ev hemû jî bi îcraatê me de hene. Dabîta a şaredariya eleqedarê vê meseletê disekinê. Niha sê geracê me me xistine xizmetê de vê sîstemê didine meşandin. Sîstema wan a minawebata heye. 24 saeta minawebat li wir hene. Şopandin heye, kamîrat me deynane û ji xwe dîsanê jî me weke destpêkê jî da diyarkirin. Alîkariya milet bi me re ne wê çêkirin wê dîsa zehmetiyê wê hebê. Baş e. Em li ser xala duyemîn biaxivin ew jî qedexekirina hemû motorsiklêt û hemû erebeyan ên sivîl û yên leşkerî û memûran yên muwezifan we çawa dest pê kir û bo çend roj encam çi ne? Yanî me heftîkî xwe derbas kir. Rastî jî encamê wê yanî gelek pêşwaziya milet ji vê biryarê re heye. Yanî em belkî di aliyê eskerî de hinek seyarê eskerî ji derve tên yanî em bijin ji ji cebhê tê yan jî ji kar tê bi vê biryarê nebihîstiye hinek aciziya derdixê lê belê em dizanin kîjan biryar jî dema tê derxistin belkî bi rojê destpêkê de. Nefêmkirinek hebe, nerazîbûnek hebe çêkirin lê belê ev qerara he bi taybet jî yanî her kesî di cihê xwe de qebûl kir û keyfxweşiya xwe jê re anî û bi biryarê ve têne girêdan. A niha jî di te kîjan cadeyê ku ji ber me hinek cade hîliştine ev biryar hîn ser nehatiye tebqandin ji ber ku me geracê bedîl çênekirine. Em niha haziriya sê geracê dî jî di Qamişlo de çêdikin. Sê hene mezin hene her sê jî yanî em bêjin têra 150 heta 200 erebatê de dike. Em dibêjin hindik in ji ber ku bajar gelkî mezin e. Heta tu bikaribe biryarê ser hemû cada pêk bînî, tu bedîla bide çêkirin. Niha sê em bêjin geracê dî jî niha di nav haziriya de ne ku em çê bikin. Ya muhim li vê derê arîkariya milet e bi me re. Me ev biryar derketiye heta niha heftîkî xwe derbas kir. Acizî nehatiye derxistin. Her kesek jî keyfxweşiya xwe anî bi taybet jî xwediyê wa otombêla bi xwe jî digot em bi xwe jî dimane heyirî Em erebê xwe li kur deynin? Em çawa bikin? Ne amin e. Yanî em ê deynin, em ê herin cem tixtorekî yan jî sûkekî. Em nizan di wê sûkê de çi tê çêkirin. Bes em niha deynin geracê. Em dizanin berpirsiyarê wê derê minawbe wê derê minawbe digirin. Ew berpirsiyar in ji bo haj seyara me jî hebin, haj şaştîkî jî hebin. Ji bo wê jî rehetîkî gelkî mezin. Him hemwelatî jî him jî bi taybet jî xwediyê wa ereba Ê em bêjin keyfxweşîkî xwe aniye çêkir. Tê gotin 60 ji sedî erebeyî li nava bazara Qamişloyî yên dektor û dewlemend û dikandar in bajêr in. Gelo ew jî di nav de ne, di nav vê biryarê de ne û ji wan re jî qedexe ye? Her kesî re her kes di nav de. Ji xwe taybet li ser wa ji ber ku ew yê daîmî li wê derê ne. Niha wek yekê ji derve tê û diçê belkî saetekî bi bes ew sibhê dideynin heta derengê Êvarî dimînin, ew taybet gerek werine biryar ser wa werê pêkan. Li gor tê şopandin hinekî rewşa bajêr û astengiya di nava bazarê de sist bûye û rehetî çêbûye. Gelo mekanîzma we û çavdêriya we li ser vê babetê çawa ye û çilo tê kontrolkirin ev rewş? Niha li vê derê sê saziyê me yê ku eleqedarê mubaşer bi vê mesele hene, yanî taybet jî asayîş, Trafîk û dabîta şaredariye. Her sê bi hevdû re wek xeliyekî çêkirine. Em jêr dibêjin yanî xeliya ewlehiya sûkê. Di wir de heta şirta eskeriyê jî destpêkê ne di nav de bûn. Piştî me dît erebeyê zêde jî ê hevalên esker in. Ji derve ji cebhê tên yan jî em bêjin ew jî karekî wa li sûkê çêdibe. Ji bo ku neqeba em bêjin hêzê me de şaştî axaftinê de newê çêkirin. Cihê saziya pêve girêdayê kî ye şirta eskerî yan jî em dibêjin leşkerên yanî hêza leşkerî ku li bi ê erebê eskerî re bi war eleqedar bin ew jî ketine nav wê komîtê de û her wiha meclisa nahiya şerqî û xerbî jî bi hev re kar dişopînin. Hinek cade dabîta belediyê ser disekinê Hinek jî asayî jî û yanî nav xwe de duzelemekê ferzek dane çêkirin. Di nav wê ferzê de her kesek karê xwe di cihê xwe de dişopînê û kîjan erebe li biryarê nehat çêkirin cih de em bêjin musadere tê kirin û derbasî cihê eleqedar dibe debta wê tê çêkirin. Ji bo ku em cara yekê em belkî em musadere nekin temamî tê debta xwe çêdike û teahudê dinivîsin û carekê dî vê şaştiyê neke wek hemlekê îhtîrazî yanî em em her kesek bigirêdin bi vê biryarê. Ji bo wê jî çi ê ku em bêjin ereba xwe daniye û çûye bi biryarê ve nehatiye girêdan, kom dikin, êvarî tekmîla xwe digirin, kî çend erebe hatine musaderekirin, çend hatine stîlamkirin, wê çawa were çêkirin, ev xeliyeha tim di nav têkiliya û tensîqê de ye. We sîstema kevirkirina sûka zêran li dar xist, gelo hûn naramin, nafikirin ku hûn sûkên din jî yên di nava bazarê de kevir bikin, taybet cihê ku hemwelatî pir lê dicivin? Yanî ji bo kevirkirinê niha taybet niha di vî demê ne di proja me de ye ji ber ku ew di girêdayî derfetê giştî ne. Sûka zêra jî bi arîkariya yekîtiyan ê zêrkera ew der hatiye çêkirin. Dema ku xwestek hebe yê wan dikandara ê wê komînê yan jî yê wê taxê ji ne ji bo kevirkirina wê ji bo kîjan projeyî jî bê dema arîkarî hebe çêkirin û xwestek hebe wek şaredarî di nav mîzaniya xwe de diqedimîne wek proje dîrasê çêdike Û ew dîrase di em bêjin di mîzaniya giştî a rêveberiya xweser de tê diyarkirin û tê erêkirin. Ne tenê ew bes a niha di rewşa niha de yanî me nedeyîne li pîşiya xwe. Ji ber ku xwestek nîne hîn niha. Di xala wê ya yekemî de we biryar dayî ku nabe kesek resîfê nava bazarê bigire. Mebest jê çi ye û çawa ew resîf li gor we dîtî dê bê girtin? Yanî niha em dibînin sûkê me ji rewşa xwe ya em bêjin aliyê ewlehî de yek jê û ya dî jî aliyê xweşikbûnê de dema çav dibînê. Ew jî rengekî xwe yê xweş dide ku sûkê me rengekî ku paqij bê, ne qerebalix bê. Dema ku em bêjin hemwelatîk dixwaze derkeve sûkê nizane îdî ku dê re bimeşê. Ji ber ku cadê de erebe hene û resîf jî hatiye şixulandin, xwediyê dikandar e. Li wê derê her tiştî yanî qasî dikana xwe ew qasî wê derdixin ji derve jî bi daetê xwe em bêjin wa alavê xwe derdixin ji bo ku em rê pêşiya wê were girtin û di wir de jî şaştî dihatan çêkirin. Yanî kîsek hemwelatîk anî li wê derê û di nav wa xira de dayîne kes nizanî çi di wî kîsî de heye. Ji bo wê jî di nav pîvanên û qanûnên rêxistinkirina û sîstemkirina sûkê berê de jî heye. Em bi jêr dibêjin edem îşgal resîf. Yanî tu wê resîfa xwe neşixulêne ji yanî resîf çêbûye ji bo çûn û hatinê. Ne çêbûye tu ji wê jî bikê dikana xwe û tu ji bo xwe weke menfeetê şexsî bidê karanîn. Bi taybet jî dikandarê me vê vê meseletê dişopîne yanî dişixulînin. Ji bo wê me got em rê pêşiya wê bigirin. Îşgal resîf gerek were sekinandin. Yanî ew resîf ji bo muşat e, ji bo çûn û hatinê hatiye çêkirin. Rê pêşiya hemwelatiya were vekirin, sûkê me xweşik bibin, aliyê aramiya wê de baş bê, çûn û hatina meşê de tê de xweş be. Ji bo wê jî ev biryar jî di nav de ye. Taybet jî ew basteyê ku di cadê de eşwaî bi şiklekî eşwaî hatine vekirin ew jî di nav de ye. Yanî ew me cihek jî ji wê dê re diyar kiriye. Em ê wan basta jî aniha hazirî tê çêkirin ku ew bastê sûkê de jî hemû werin rahiştin. Ji derveyî sûkê cihekî ku me berî niha ava kiribû sûkekî 150 dikan hene ê tabe ewqafê bûn ku em wa bi riya komratîfekî wan xwediyê basta re çêbikin û em li wê derê wa bibine wê derê ji bo ku sûka me him valeyî tê de çêbibe him hemwelatî rehetiya xwe bibînin him jî di aliyê çavdîtinê de jî xweşikbûnekî xwe bide û ya muhim ya ji me re girîng jî meseletê ewlehî ye. Ewlehiya sûka me gelkî girîng e ji me re, ji bo wê jî ev biryara me wê werê meşandin. Ew hinek firoşkar hene ji war tê gotin sîgar li kesebê anku nanê rojê derdixin ji xwe re û ew jî ji neçarî û ji desttengî li ser resîfê berhemê xwe difiroşin wê rewşa wan çi be gelo? Rast e ji xwe niha me da diyarkirin ew xwediyê bestam ji war dibêjin ew jî me niha çareserî ji bo wa jî dîtiye. Li nêzîkî geraca a Newroz li wê derê sahekî vale hebû me biriya weqfa weqfê a camiya wana berê ew erd ê wa bû ew û şaredariyê bi hevdû re ew dikan dane çêkirin wê were îstismar kirin li salihê wan şexsa ku em bibine arîkar bi hemwelatiyê xwe re ê ku derfetê wan nînin ku mehelekî ji xwe re vekê di sûkê de basta vedikiran ku em bi wa re jî arîkar bin. We hinek muxalefe dîtine ji çaxa ku we biryara xwe derxistiye û çi muxalefe bûne wana? Yanî muxalefê me ji ber ku biryar nû bû, her kesek cara yekê de ka çima hûn ê besta min rakin û bedîl çi ye yan jî ereba xwe zê deynim ku derê çawa yanî ev pêkanîna wê destpêkê de nefêmkirinek hebû ez ê ereba xwe rakim û ez ê deynim ku derê heta me rê ji wa re da çêkirin ev hinek acizî hatine çêkirin lê belê Ew em bêjin astengiyê mezin ku pêşiya biryarê were sekinandin, bertekê xort were were çêkirin tiştekî wilo derneketiye. Yanî heta niha jî baş dimeşê û her kesek di cihê xwe de rehetiyekî dibîne yanî. Li cihê teqînê ku yazdeh mehê pêk hatibû meha çûyî pir zirar gihişte mal û milkên hemwelatiyan û aboriya wan jî. Gelo ê rêveberiya xwe ser diriya meclisa were alîkariya wan bike anha ew li ser hesabê xwe dikan, otêl û xwaringehên xwe jî çaksaz dikin? Rast e. Yanî weke rêveberiya xweser me gotiye alavên ê şaredariyê em bêjin seyareyê xidmê ne ku bi were alîkar bin lê belê weke em bi xwe Wek tawîdekî tiştekî wilo erkekî rêveberiya xweser e lê di derfetê niha de derfetê rêveberiya xweser nikare wî qasî textiye bide çêkirin. Yanî em bêjin şehîd jî di nav de çûn, em xisariyê madî jî hate çêkirin û canî jî hate çêkirin. Ji bo ku em bi hevdû re bibine alîkar him hemwelatî cihê xwe çêdikin û her wiha wek ezayê ku hatî çêkirin me Wek Saziya Malbatê Şehîda bi wacibê we hate rakirin, bes wek tawîdekî mubaşer di wextê niha de em ê nikaribin tiştekî wilo bikin. Baş e. Nafikirin yanî ki Yanî di zerfê şer de yanî ne ca bûyera yekê ye yanî. Ji ber ku barê rêveberiya xweser jî pir giran hate çêkirin. Yanî ne tenê li Qamişlo de ev bûyer têne çêkirin. Rojane teqîn û xisarê mezin têne çêkirin. Him hemwelatî bi erkê xwe dirabê him jî rêveberiya xweser bi erkê xwe radibê. Wek tawîdekî di projeyê me de ji ber zêdeyê taqeta rêveberiya xweser di wextê niha de. Ji bo wê jî me me nikarî em biryarekî wilo bidine girtin. Baş. Bazara Qamişloyê kevn û teng bûyî li gor dikan û bijîşk vanan. Û erebeyên heyî gelo hin gengeşe heye ku bazareke nû li cihekî din ava bibe ev tişt heye? Yanî di projeya me de heye ku em careke dî muxetetê tenzîmê ê şaredariyê wek di jêr dibêjin îadet nezer pê re çêbikin. Ferebûna hemû bajarê me ne tenê wek bajarê Qamişlo, kantona Qamişlo giştî jî yanî him sûka Amûdê vî rengî jê re lazim e a Dêrikê. Bêje bi taybet jî a Qamişlo em di nav nîqaşê me de ne ku em careke dî em bikaribin rehetiyekî bidine çêkirin. Bi taybet jî me ya sûka Pez Me da guhertin cihek jêr dida çêkirin. A zêra wek te gotî me cadê wê kevir kirin. Di nav sîste yanî gor proje û sîstema û îmkaniyatê me wek mîzanî dikeve destê me de em deynin li pîşiya me hene. Ku hûn tiştekî wiha bikin yanî. Yanî pirsgerekê madî ne yek jê na û yek jê derfetên giştî yanî zerf û zerfê giştî ve girêdayî ye ku niha em bêjin di ya muhim Ewlehî ye, aramî ye, em bêjin peydakirina alavên û vekirina rê û rêbazê aliyê ticaretê werê vekirin yanî ziftkirina cehda ye, vekirina dibistana ye. Di nav re jî em dikarin van projeyê wilo mezin jî bidin çêkirin. Ji ber ku ewlewiyê hene, ewlewî di karê xidmê de ye, ewlewî ziftkirina cehda de ye, serf sihî ne. Em heta gor derfetê îmkaniyatê destê me de hene, em yê Wek bêjê xita yekê heye, di doyê heye, sê heye. Em di em me deyna a sêyemîn de ku çiqasî îmkaniyat di destê me de hebe. Ya muhim ewlehî ye, av û nan e. Em bêjin îmkaniyatê esasî ku em sûka me hereketê de jê newê qutkirin û her tim îhtiyacê milet were temînkirin. Ê din jî ferebûn e, xweşkirin e. Em cara yanî di xeta sê de em wê esas digirin ji xwe re. Şofêrên taksiyan hin gazinin din jî dibêjin Ew rêwiyan li ser kolanên sereke radikin, lê piştî biryara Encûmena Bajêr tedî ziyan digihê rizqê wan, ji bo vê babetê çi çare heye? A kîjan e? Wekî şofêrê taksiyan, mesela Hilêliyê, Kornîş, tedî rêwiyan rakivan ji xwe re li ser resîfan radikin yan jî di nîvê cadan de. Tedî piştî biryara wê ca qedexe ye tiştekî wa. Çi çare hene ji bo vê qediyê, ji bo vê babetê? Ji bo vê babetê mewqifên me taybet çêkirine yanî ew bi taybet jî piştî me derbasbûna basên ê sivîla ew basên gel ji de bas me derbasî sûka Qamişlo kirin. Ji bo wa jî û ji bo teksiya jî mewaqifê xas me dane çêkirin ji ber ku ne hema berê eşwaî hebû li ku derê disekinî Seyare li seyarê ve dileziqî, hadis çêdibûn, pirsgerek derdiketan, arizî derdiketa. Meselen ez ji mala xwe derketim cihê li wir sekinîn vê seyare ji bo min bisekinê û kî dihat wilo wilo bêsîstemî dihate çêkirin. Ji bo wê jî me di bajarê Qamişlo de mewaqifê xas ê sekinê çêkirine û ev jî hûn dikarin bibînin û bişopînin jî. Di her taxekî de me mewqifê ê ku tu bisekinê hêviya seyarê be yan jî hêviya basê be me mewqif dane çêkirin. Ew jî şaredariya A me ya şerqî û xerbî bi vê erkê rabûne û aniha hazir in hemû jî cihê wê, mewqifê wê xuyayî ne. Baş e. Diyar dibe ku ev biryar di aliyên cihên ku hin ji trafîka hikûmeta Sûrî jî bi cih bûye, têkilî çêbûn yan we dît ku wisa rê vekirî bimîne baştir e? We têkilî bi trafîkê. Ti na, ti têkilî me. Ew trafîk di xeta xwe ya murebe emnî de ye û karê xwe dike. Em ti ew ê me ê me wek me destpêkê ji te re gotî ew xeleya hatî çêkirin. Yanî ew em jêr dibêjin cihê tensîqê asayîş û trafîk û dabîta şaredariyan bi hev re tensîqa xwe çêdikin kar û xebatê xwe yanî ti têkiliyê wilo bi trafîka hikûmetê re nîne ji ber ew di murebe xwe yê emnî de ye yanî. Hin kes dibêjin ku ev biryar wê demikî bin, gelo wê demikî bin yan weke proje hûn ê vê biryarê nerawestîn? Na, bileks em me ji destpêkê jî da çêkirin ku em niha haziriya sê geracê dî jî dikin ku em bikaribin li cehdê dî jî ê ku me ev biryar li ser nehatî pêkanîn em li her derî bidine çêkirin ji ber ku me dît rehetîkî mezin da çêkirin him wek sîstema şaredariyê û kar û xebatên saziyê me jî û her wiha wek hemwelatî jî rehetîkî xwe yê xweş dîtinî yanî bi taybet jî ew ê me digot belkî ew bêhtir aciziya derxin mesel tê tixtoran e, îyadatê wa li wir in, em bêjin dikandar in bilekis wa berî her kesî wa pêşwaziya vê biryarê girt û berî her kesî jî ew bi xwe pê ve hatine girêdan û biryar pêk anîn yanî ji bo wê jî di nav projeyê me de ku em bikaribin li cehdê dî jî bidine pêkanîn. Gelek dibêjin ku li nava bazara Qamişloyê hîn ya berê ye û encûmena we tu karekî asta bilind berçav nekiriye. Ji bo vê biryarê. Belê. Her wiha ji aliyê din ve jî, ji aliyê. bazara Qamişloyê ve dibêje encûmen tiştek nekiriye bo wê bazarê yanî ti proje jî pêşkêş nekirine di asta bilind de hûn çi dibêjin? Yanî ew me got girêdayî derfeta ye, îmkaniyatan e û girêdayî wek bêjê projeyê me yê ewlehî yanî em bêjin îmkaniyat çiqasî hebin gor wê em projeyê mezin wek sûka bajêr yanî ewlehiya wê ye, îmkaniyatê çûn û hatina wê ye. Ev mesele tê yanî meselen ijde bas ji bo hemwelatiye gavekî gelkî pîroz û mezin bû. Em bêjin zifitkirina cadên wê sûkê hemû hatine çêkirin îsal de yanî em nikarin milet nedîtî bibînê yan jî bêjê tiştekî mezin nehatiye çêkirin. Em bêjin sîstemkirina sûkê, terxîskirina yanî ev boyaxkirina dikana hemû wek rengekî derbikevê. Ew dewarên me dayîn çêkirin, me rengê wa dane guhertin. Em bêjin çandina wê ya ava wê ya wan dara were çêkirin. Yanî hemwelatî dema derdikevê sûkê de rewşa sûka bazara Qamişlo a îr a îsal û par gelkî ferq û cudayî heye. Yanî em nikarin nedîtî de bêjin tiştek nehatiye kirin. Wek kêmayî hene rast e, ew jî girêdayî derfeta û îmkaniyata. Me dikarîbû gavnê hîn meztir bavêjin ku derfetê û îmkaniyatê me heba ku hem welatî jî bi me re dikandar bi me re arîkar bibane. Me yê karîba ew cehdê ku me niha kevir dane ê din jî wilo me eynî we proje me dabane pêkanîn. Hem îmkaniyat pê ve girêdayî hem jî wext jî hem zerfê amê giştî jî pê ve girêdayî ye. Nexwe me gelek gav û pîlanê me de hebûn mesela te em bêjin Ferekirina sûkê giştî jî cihê bedîl me de meselan sînaa me ji hinekî ji bajar daba alîkî wek çawa me sûka pez me ji derveyî bajêr daye çêkirin. Yanî di biryarê me de hene lê berê girêdayî zerfê amê giştî ye û bes guhertinê gelek mezin me di sûka Qamişlo de daye çêkirin. Mamoste Perwîn pirsa dawîn ji bo nava bajêr we çi biryar hene an ku hinek projeyên bazirganiyê yên mezin Wê hebin yan hûn dixwazin hin avahiyan ava bikin, hin rêyan jî di nava bazarê de vekin, projeyên we bi rengekî giştî. Yanî niha em ber û demsala jivistanê diçin. Bi taybet jî di van di vê wextê salê de em projeyê mezin nayên çêkirin ji ber ku zerfê hewayê zêde ne musaed in pê re. Ya me re girîng niha di vê dema ku em bêjin dolar bilind bûwe û nehakimiyeta Rêvebiriya Xweser li ser sera û em bêjin sûk biha bûye, xiraa kelûperên sûkê de heyîn gelkî bihabûn hatiye çêkirin. Niha di van demê de pêşiya me ye ku em bikaribin sîstemekî wê bidine çêkirin aliyê reqabê de û bi taybet jî wek Mudîriya Temwînê nû em bidine avakirin ji ber dabîta heyî em jê re dibêjin Dabîta Hîmayet El Mustehlik têrê nake ku wek temwînekî muesesekê mudîriyekî xas şopdarê sera bê û em bêjin Yê ku van tecawizate werê muhasebe kirin, werê şopandin, ev her kesek di cihê xwe de bihabûnê didê çêkirin, her tiştî bi dolar ve didine girêdan. Ji bo sîstemkirina wê niha di demekî nêzîk de ev li pêşiya me ye ku em bikarin rê pêşiya vê eşwaiya bihabûnê bidine sekinandin. Wek projeyên xedemî ê ku xizmetê û verebûna wê vên di vê demê de di vê rub'iya niha pêşiya me de heta sersalê Ew proje tenê ew projeyê me muwafeqe li ser dayîn çêkirin, mesele tê resîfê ne, mesele tê hedaiqa ne, sazkirina wê û tiştê heyîn em sazkirina wê berdewam bikin ji ber zerfê hewayê neyê ku em projeyên mezin niha dên pêşiya. Gelek spas Perwîn Yûsif, Hevseroka Encûmena Kantona Qamişloyê ku tu bû mîvana min. Sağ be spas. Gelek spas ku we jî temaşe kir guhdar û temaşevanên me. Ji xwe ev bû jî beşê me ji hevdîtinê pişt bultena nûçeyên kurdî. Dûr neçin, guleva sibehê jî hîn berdewam e. Her şad û bextewer bin.